Bele. Slavit Xwedê li te û hemê bînerê di kenalê Osmaniyê peyam bin. Wekû ya diyar e ku ev rûke demjimêr sê êvarî mamosta û fermanberê parêzgeha Duhokê diviya xirvebûneke aştiyane li bedergehê Parka Azadî li Duhokê bikin. Lê hêzê têminahiyê hatibûna belavkirin li bijîn nav bajêrî de bi şêweyekê giştî û bi taybetî jî ew cihê ku Li ber bû xirbebûn lê bihête kirin. Hemû cadde hatibûne girtin, hêzê têminayê, hêzê polîsa, hêzê asayîşê li wan ciha hemû rêk girt bûn, ew rêkê ku çine Parka Azadî. Bijîn bi dehan mamosta û çalakvan û fermanber hatine girtin. Heta di nav destgîrkiriya de gelek şiwan me gelek dîmen dîtin ku bijîn afret jî bît hatibine girtin. Ji bilî hindê jî ku sifkatî û bêrêzî bi mamosteyan hatiye kirin. Çendîn mamoste hatine lêdan û êşandin. Bi dehan mamoste û fermanber jî hatine desteser kirin. Her Zor baş Amed, dawakarî ewan çî bû boçî ewan şivê dî dest pê kir. Boçî ewan destgîr kirawin, boçî ewan wekû xwe dilî بە مستەڵەحەکەی خۆمان لێیان دراوە و پێیان دادراوە لە خۆپیشاندانەکەی ئەمڕۆدا. ئەوان ژێرەشێویان ناوەتەوە یاخود کێشەیەکیان دروست کردووە بۆ ئەمنیەتی پارێزگاکە؟ بەڵێ. بڕاستی بژین مامۆستا فەرمانبەرê Duhokê hemû carekê jî wextê xirvebûnekê dikin, wextê bijim neraziyatiyekê dikin yan çalakiyeke medenî dikin, yekem car bijîn daxwaza muletê dikin. Roja sêşembiya derbasbûyî mamostayê mamosta û fermanberên Duhokê şêweyekê fermî daxwaza muletê ji parêzgeha Duhokê kiribû, ji dezgehên êmnahiyê kiribû ku ew li ber e bo maweyê demjimêrekê roja şembî xirvebûneke aştiyane bikin. Lê bijîn dezgehê peywendîdar bersiva bijîn bersiva mamosta û fermanberan nedabû. Yanî ne bi nexêr ne belê. Ji ber hindê jî mamosta fermanberan gotî em dê demjimêrekê bi tenê demjimêrekê me divêt beyannameyekê bixênîn û daxwaz û yanî daxwaza daxwazkirina mafên xwe ku ew jî pêdana mûçe ye ku em zanîn ev e pênc meh derbas bûn ta niha mûçê meha yek jî nehatiye dabeşkirin. Ji ber hindê daxwaza mamosta fermanbera her ev e bû ku Dengê xwe bigihîne hikûmetê, dengê xwe bigihîne cihê dişûlejê ku barûdoxê wan gelekî xirab e, barê derûniyê wan gelekî têk çûyî. Ji ber hindê jî ewan ber bû bo mayê demjimêrekê li ber dergehê Parka Azadî xirvebûneke aştiyane bikin. Lê weko her car jî desthilatê divêt hêzê têminahiyê bi kar bînin û heko bijin dijî xwe her xirvebûnekê, her xwepîşandanekê ku li Duhokê bihête kirin. Ev ev çende jî ya diyar e ku desthilatê divêt heymeneta xwe û diyar ket. Yanî bijîn bijîn hêza xwe nîşa xelkekî bidet ku li Duhokê hîç dengekê nerazî nîne, hîç rexnek nîne. Nabît hîç hîç heta daxwazkirina mafan jî li Duhokê qedexe ye. زۆر باشە ژمارەی ئەو مامۆستانەی کە ئەمڕۆ لە گردبوونەوەکەدا دەستگیرکران چەندن و هیچیان ئازادکراون تاوەکو ئێستا یاخود ڕاگیراون؟ بەڵێ. بە ڕاستی چ ژمارە دروست لەفمەنینە یعنی بەحس 50 هەتا 100 مامۆستا و فەرمانبەران تێدا کرن لێ دبیت ژمارە ژوێ ژمارە ژی پتر بیتن چونکی تێک حالەتە دا بژین کوستەرەک یان ئەم بژین پاسەک ku çendîn ev kesên ku xirvebûnê de amade bûn bi êk car hatine destgîrkirin û êk pas hatine rewanekirin bû cihekî. Yani ev êk ji haleta. Em nizanîn ka jimara wan diristayî çend e çinku ev xirvebûna ku li ber û bihête kirin nehate kirin. Ew ew kesên ku li xirvebûnê jî amade bûn li çend ciheka kom vebûn. Ew cihêt ku bijîn hêzê têminahiyê lê hatine cêgîrkirin ku net hêla ev kesê ta derbazî Parka Azadî bin. Em şên bêjîn çar ta pênc ciha mamosta û fermanber xirve bibûn. Yani her her cihekî şiwana jî bît çendîn kesê hatine desteserkirin. Em tenê li şiyan cihekî şiwana amade bîn ku li wî cihî bêrêzî hate kirin û çendîn mamosta fermanber hatine desteserkirin. Lê wekû pêşbînî tête kirin. Ta sed kesan jî hatine desteserkirin eger jimare zêdetir nebî. زۆر باشە. سپاس بۆ زانیارەکانی تۆ ئامەد بریفکانی لە گەریبوونی زانیاری تازە پەیوەندیمان دەبێت و زانیاری زیاتر بە بینەران دەدەین. زۆر سپاس.